Armanca me ji vî projeyê han çi bû? Em hemû ev çopên derdikevin ji navendên tenduristî de herin cînê cuda. Ev ciyê cuda em jê dibêjin mentiqet menatiq nîfayet tibbiyê ew bi şeklî am em jê dibêjin mehreqe. Hemû kesê ê di navendê tenduristî de jî perwerde birine ser Fisla nîfayetê tibbî wê çilo terîqa texilus ji her newekî çi yê ji xwe me hesab terîq yanî turiq texilus dimê mehreqê de me çawa kir me enwa hedidandin. Newên jê tê şewitandin, newên jê tên tehnandin, newên jê em tên temirandin di hundirê hefrê nîfayetê edwî de. Bi rastî armanca me ji vî projeyê han çi bû ino hemû ev çopên derdikevin ji navenda navendên tenduristî de herin cinî cuda him tesîrê li bîa nekin, him tesîrê li heywanata nekin, him tesîrê li kesayeta nekin.